قوتیên çopê. Hûn bi xêr hatin. Nav axa kral û kraliçeyan. Doh bi şev qoyîzekî efsûn çopa kraliçe kûçî gor li bingê ev xistiye û li tişt engeriyaye. Lê kolên dide xuya kirin ku guran ev nekiriye. Bi rastî jî gel neyarê ku wan bela xwe li çopan xistiye pir berex dike. Merhaba. Çi? Kutikên te yê çopê. Wa, xwezika mizaniviya bêkê ev kiriye. Tamam, ji xwe jî tu dikarî ji vê planan bi bawer bikî. Çawa dinya tarî be, ez ê li cem te bim. Serê svê tiştekî ji axaftina bi telefonê re xweştir tune ye. Dibe ku ew bi ku diçû be? Ger tu dixwazî em wî bibînin, ez baş dizanim ku di demeke nêz de em ê wî bibînin. Deyîje tu here ez li virim. Tamam. Dawiyan dawî ez ê te bigirim dizê qutikên çopê. Heyan ha piskirêk derneket. Divê ez xewra neçim ha. Ez hişyar bibînim. Ji ber ku min te wisa şiya kir min bibexşîne. Lê tu wek serxweşekî rad kir. Hew qesî kawik nebe. Min weku ez dixew dabin dikir. Ev jî perçekî plana min e. Hûzê te newêrî bû bi semta min keve. û ez dizanim çopa te wek berê ye. Ji ber ku doyevayê te çop nehevdû dixist, lewma bîstkarin gulamekî te ji min re got. Çi? Te got qutikên te yê çopê? Kî lawê bavê xwe ye ku wisa bike? Ji bo di lêkolînê de alîkariya me bike divê em yekî nexewar bibînin. Kraliçe, tu meselên tiştên veşarî de hosteye. Ez barim ku wê suçdaran bibîne. Nakeve serê ku tu kes nizkê qutikê min ê çopê bibe. Ez çopê xwe li derekê baş ve dişerim. Keçê lê ez baş dizanim ku ew heywan were û li çopê min bigere. Wek min jî dizanin ji ber ku cirana me herî nêzî kraliçe Ramûsankê ye, qîz dikare carekedin êrişî wir bike. Tam wî jî dixwazin vî tiştê bikin. Ez mafdar bûm. Ev heywan e. Wê çaxê kemîn amade ye. Ez dibêm qey suçdar yek ji nav me ye. û ez dibim qey doyêvarê min carekê ew maçî kir. Waya ew tê, deka heya dunya tarî be em bisekinin. Şevbaş kral makma. Merim ji bil tu tirsek kam destê min bigire ji vê derkevim. Ma ew perîkên berê û lepkên bi qul têra te nedikirin. Rihê min ji vê bêhnan nexweş dişe. Divê tu derhal min ji nav vî tiştî cenî derxînî. Me fehm kir ku suçdar ew e. Lêş kesî re nebêjin ha.